der Çiyayê Cûdî ye, qûntara Çiyayê Cûdî ye. Ji ber ku îsal baran zêde bariye, kaniyên ku bi salan e nepeqiyabûn îsal peqiyane û şelale û sûlav çêbûne ku ji ser Çiyayê Cûdî wiha diherikin tên bi vir de. Ev gund gundê Hesana ye ku hema wiha li qûntara Çiyayê Cûdî ye, nêzê Silopiya ye ku ev gund gundê Aşûriyan e. Van salên dawî gelek şêniyên vê gundê çûne Ewropayê û terka gundê xwe kirine. Hûn dibînin ku niha hemî mal xerabe ne û metrûk in. Yanî xelkê terka gundê xwe kiriye. Lê tekane malekî li vê derê heye ku ew tekoşîn didin da ku gundê xwe bernedin li vê derê bimînin. Ew kî ye? Ew Gurgîz e. Gurgîz Aşûriyekî vê derê ye ku gundê xwe terk nekiriye. Ka ewî dasê wiha dûr de bike te wiha ji min re dihejînî baba. Te ez tirsandim. Gurgîz ew ew quwet çi ye ku te bi vê gundê ve girê daye û terka vê derê nakî? Ev quwet ez çawa bêjim wextê mirov li dergê çê bibit û mezin bibe bixwit û vexwit xwîn birijit ev der ji bîr nake. Li vê dê me şal û şapik dikir. Ev şal û şapik hema bêje her mal yek û di du tezgahê wî hebî ser çixulîn gelira me ser vê dê bû. Heqîqeten gelira vê menteqê hingî jiyana vê menteqê ser vê gund bî yanî şansê me hebî ji va gundên dî zêdetir. Gurgîz wextê ku em bêjin kesekî hat ji te re got Gurgîz! Hesan êdî ji te re qedexe ye. Tu mecbûr î êdî li Ewropa bijî û tê ney vê gundê. Çi bi serê te de tê? Ez naxwazim bînim bîra xwe ji tiştê holê. Ez behsa wî jî nakim, cewab ji jê re ne lazim e. Te fêm kir. Min fêm kir, min gelekî fêm kir. Wextê ku min got, wextê ku min gotinekî bi wê rengê kir, min dît dasika xwe dîsa ji min re hejand. Destê min re elî. Destê xwe wiha hejand got yanî pirsên wiha ji min neke. Niha vê tebîeta xweş dibînin, va çiya û banî û lehta dibînin, va sûlava û va çirava dibînin, vê gul û çîçek û rîhan û sosin û beybûnê dibînin. Evî bêhna xweş niha yê ku ez û tu niha dihilmînin ew jî dihilmînin de îja gotinek te ji we re heye? Ez ê evê he bi zimanê xwe bêjim hegê min se'da hewe hebit. Min mexanêk darin şilama raba raba li kulle milet diyênî ene tfercî yan hawêne firset xazêle ewe porgram exwatid min rê ewe ciwan qa exanî şmeyê la bênikid exanî şeqlixula nefes diyen Xexeyû te xemin dî xênê la raba xubbe û îqara îtîl denena şitêne li xanê besîma raba. Gurgîs te te çêro sixêfa li me nekir ne? Ne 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 xwedê nekir. Ew ew ne teb'eta min e. Ne ne ez dixwazim hîn bim te çi got? Min got ez ez gazî miletên xwe û gundiyên xwe dikim kî her kes gundê wî jê re cennet e bila her yekê vegerit bêt cenneta xwe Jiyan bikit ser çavan. Û wek tê gotin cihê we çiqa xweş be, bajarê we çiqa xweş be, seyarê di binê we gelek baş bin jî. Bes ya min çêtir e. Ya Gurgîz çêtir e.